Qedriye diya Seîd e, Qedriye Yûzbay. Ez diya wî me û roja eydê girtin, eyda me ber me herimandin feto û zalimên feto bîn hemî kirin hefsê de, kirin nezaretê de mehkî six îskence do. Ez çûme bo kurê xwe, min kurê xwe min kurê xwe nas nekir, Xwedê min nas nekir yanî heqet rastî. Ji ku ser û çavê wî dabî, ser û çavê wî heşîn bibî, di nanê wî êxistbî, ti sûncê kurê min tî de tinebî û zalimê feto hemî wan serê wo kir û her kirin gotin em ê wo berdî, wo berdî îfade ewil gotin em ê wo berdî bernedan her zalimê feto li wo xistin û ew ê dikirin got got qelem kirin destê min de, xwedê ew jî got qelem kirin destê min de. Got ku te kî yazî ki li min kirin yanî ku min nizaniya kî ye jî. Çavê min girêdayî jî bî. Min nizaniya kî ne. Û piştî hinga ev holî ciza kirî ti kes cizayê me tinûnin. Cizayê me tinûnin. Ve 21 sal e kurê min di hefsê de ye. Heqê wi li me tinûnin. Ti tişt nekiriye nekiriye û zelamê Evdil zelamê Melî Fetû. Girtin hûnî kirin hefsê de sawcî û hokimê wî. Sawcî û hokimê wî û cizo donê bû yo dê wallah wo cizo do me û yê em berdo bî wî jî wo cizo e do me û heta niho em tî de moyî. Me divê me divê zarokê me berdin. Yanî me divê berdin bes e. Hey wijdan hebe bes e. Em jî rizîl bî û ew jî rizîl bîne ve 21 du sal e em çi ber derê ve 700 tişt nekirine. Nû tiştek kirbiyan jî bilonê. Ve tiştek nekirine. Zelamê feto ev ecîba serê zarokê me de anî heqê li me tinûnin. Ve 22 sal e kurê min girtî ve 44 eyde ye. Kurê min di hefsa Cizîrê Şirnex de ye. Ez çûme çend çend heft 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 hefsa çûme. Honîna Şirnex ve heft mehê meha ketiye meha heşta min kurê xwe nedîtiye. Kurê min îskencê de ne, kurê min birçî ye, Xwedê kurê min tazî ye, Xwedê kurê min te'bê de ye, heqê we li me tinûne. Ve heşt meha em neçûyî bo zarokê xwe. Boyî Xwedê hemû bilonê yardimkî bidin we, bilonê ji boyî Xwedê ti ti cizayê we tinûnin, hûn cizayê we hebiyo jî bilonê. Ti cizayê we tinûnin, me divê zarokê me berdine, hemî zalimê feto we kirin, hemî zalimê feto hûnî ku te kî dest qelem kir destê we de bû hûnê filgo vê bîjî vê bîjî ohê zarokê me tî de tune, ohê kurê min tî de tune bîjî. Hemî kirin stûyê wî de. Çi dibêjî? Xwedê wekî bi were filan derê ev qereqola vê de hebî. Eşîn bî, çevê hûlî nepixî bî, ji dûr ve anî yekî got ew he kurê te ye, min got welleh ne kurê min e. Xwedî ne Xwedê ser şahid be min kurê xwe nas nekir. Ehe serê wî hinde bî ha.